Temaşevanên birêz li ser vê mijarê birêz Ekrem Reşîd endamê Komîta Navendî endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye mêvanê min e. Birêz Ekrem dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Mebest û armancên sereke ji anîna PKK ji bo Rojavayê Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûriyê heta roja weke îro çi bûn? Dê baş e silav û rêz. Silav û rêz. Ji te û ji temaşevanê Ark re ji ber wek teshîhê yanî ez endamê komîta navendî mim ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya ne endamê komîta siyasî mim. Bibûre. E. Saeta we xweş ji xwe serbestberdana her sê hevalên me Sebrî û Ehmed û Dara ez pîroz kim. Destpêkê de wekû mijara te Kekê Ezîz ji xwe dema şoreşa Sûriyê dest pê kir li hemberî rejîmê û miletê Sûrî bi giştî bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe tevlî şoreşê bîn ew ê şoreşê bandora şoreşên welatê Erebî dest pê kir û pê kir li Sûrî jî karvedanê wê bê cêwazî bî, bê cudahî bî, bê ferqî bî. Gotin eşkere piştî bi dehên sala ji rejîmê û ji desthilatiya mala Esed gotin el mot wel el mezele yanî mirin û ne izlan. Miletê Kurd bi rengekî taybet yanî tevlî vê şoreşê bî wek taybetmendiya xwe li Sûrî Wek miletkî mafê wî hatî xwarin ji hemî hiqûqê xwe hatî ceridandin. Bêguman ew jî tevlî şoreşa Sûrî bî û li ser xwe dît erk bû. Mixabin piştî şoreşê dest pê kir, di destpêka wê de planên wan li ser herêmên Kurdistana Sûrî bi rengekî taybet Çi bûn ew ew plan çi bûn birêz Ekrem? Ew plan yek ji wa bî no herêmên kurdî wek taybetmendiya kurdî û miletê kurd tevlî şoreşa Sûrî nebe, bi rengekî eşkere û ne veşartî wek ku di rapora we de hat, îtîfaq, peyman hat girêdan navbera rejîmê û Qendîlê de û herêmên Kurdistana Sûrî ji Dêrikê ta Efrînê radestî pkk û kewadirê pkk hat kirin. Heta vê gavê jî di wê proja xwe de berdewam e. Mixabin ew tê berdewamiya karê gi ne li ser miletê Kurd tenê li seranserî Sûriyê bi giştî hatî kirin û heta lazat îro jî tê de berdewam e. Çi di herêmê rejîm îro lê desthilat e û çi di herêmê Kurdistana Sûrî de ya ku vê talê nav lê kirin Bakur û û Rojhilatê Sûriyê. Belê. Ev tê wê watê ew erkê hatî pêşiya vê manzomê bi arîkariya hevbendên wa, şirîkên wa ji wan PYD pê re û dema ku vê talî ev rêveberî jî îlan kirin berdewamiye ji karê wa re proja wa pêk hê nehatiye û li ser karê xwe berdewam. Belê. Belê. Baş e birêz Ekrem. Ji bilî te amaje pê kir te got yek ji mebest û armancên anîna PKK ew e ku nehêlibin Kurd tevlî şoreşa Sûriyê bibin. Ji bilî wê yekê di çarçoveya ji dema ku hatine desthilatdarî ji rejîma Sûriyê wergirtine ji bilî wê wê planê wî karî çi erk bi wan hatibû spartin? Ji xwe bêguman yanî dema destpêka radestkirina herêmên me ji PYD re heta wekû îro, wekû ev ev deqa ez bi te re axivim, ew planên nehêlana doza miletê Kurd, doza rewa ya miletê Kurd Kurdistana Sûrî tê de berdewam in. Gelek ji wan di raporta we de hat, ez ê ji wan Çend dabêjim yanî ev yê li ber çavê miletê me û xelkê me rojane jiyan ki. Nehêlana xwendinê û tunekirina xwendinê bi ecyalên nezana û nexwenda ew yek jî bî proja xwendinê xistin projek xwendinik îdeolojî ew. Birçîkirina xelkê bi rengekî sîstematîk, bi rengekî medrûs Valakirina Rojavayê Kurdistanê bi rengekî wek min got yanî bi rêkûpêk no bi çi rengî xelkê me Kurdistana Sûrî vale bike û em bibin kêmnetew di welatê xwe û di herêmê xwe de. Birçîkirina xelkê, nehêlana pêtîviyên jiyanê, ewlehiya xelkê. Qedexekirina jiyana siyasî, ragihandina ne azad û di bin tirsê û di bin gefa de ev hemî tê wê watê hêj pêk nehatiye û di proja xwe de berdewam in û li ser rûj din ku bikin da ku miletê Kurd di pêşerojê de wek ji Dêrikê, wek ji Girgê Legê û Qamişlo hemî li seranserî Rojavayê Kurdistana Sûrî em bimin kêmnetew di pêşeroja Sûrî de îro jî Ez dibêjim heger di vê siyaseta he de berdewam bibe rêveberî û PYD û ev kesê îro gi desthelat in û xwe kirine Pirsek min di vê derbarê de birêz Ekrem tu dibêjî hîn plana wan berdewam e. Yanî ev rêkeftina ku tu behs dikî navbera rejîm û PKK'ê de wê heta kengê berdewam be heta ku çi bi cî bikin êdî erk wê bi dawî were. Ê min di baweriyê min de heta çareseriya siyasî ki ji Sûriyê re neyê dîtin, seranserî Sûriyê, çareserîk siyasî ji rewşa Sûriyê re neyê dîtin wê bi vî rengî berdewam bi û wê krîz zehftir bibin, wê krîznî çêkirî tim û daîm hazir bin da ku astengiyê ji xelkê re çêkin, ne li herêmê me, li seranserî Sûriyê bi wê bi vî rengî berdewam bi heta ku çareseriya siyasî neyê dîtin wê êş û azarê miletê me bi vî rengî mixabin. Belê. Baş e birêz Ekrem, te got ku pkk bi rêkeftineke navbera rejîm û pkk de ew çekdarên wan hatine Rojavayê Kurdistanê da ku ev planên ku te behs dikî, plana ku tu behs dikî bicî bikin. Baş e di vê dema dawiyê de yanê me dît ku heta niha jî girjî û nakokî navbera rejîm û PYD de berdewam e. Li Qamişlo, li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, li Helebê. Ev tişta ku niha rû dide çi ye gelo? Madam bi rêkeftin hatine û niha jî dibêjin nakokî di navbera her du aliyan de çêbûye. Ê min ji xwe wek di raporta we de hat li ser devê we ew bêjin gircî û nakokî nînin û dost in yanî ne ne mewzûayê girciyê û nakokiyan e. Ê min wek dema ku herêm dest pê kir yanî radestî wa kirin û li hev menatiq nifûz le belav kirin û her keskî erkê xwe zanît ji ji bajargî ji vê taxê heta vê taxê ev erkê te ye. Rojek ji roja peywendiyên PYD bi rejîmê re nehatîne birîn ji hemî asta ji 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 diyalogê ji ji nihartina nafta xam ji genim ji her tiştî û ev zelal e li ber çavê xelkê me û li ber çavê miletê me. Her kes vê zane ev jî wek ew leyîstokên berê gihatin kirin wê li wê li dergî aloziyê çêkin wê li dera dî jî dûre çayê vexwin. Ev nema tê veşartin li ser xelkê her kes zane yek ji wa şanoyê wayê gi berê kirinî ev berdewamiya wa şanoyê. Belê. Dawîn pirsyar Birêz Ekrem ji kerema xwe bila bi kurtî be. Heta ku PKK hebe ev danûstandinên kurdî navbera PYNK û ENKS'ê de wê bi ser kefin yan jî em karin bêjin wê berdewam bikin careke din? Bi kurtî ji kerema xwe. Belê ez ji xwe ew zemînik peyda bî ji dema destpêka diyaloga kurdî kurdî di navbera me û PYD de, Partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD de. Zemînê gire xelkê rehetîgê di rehetîgê peyda bî piştî ew girêdana ew îlana ruya siyasî dîtina siyasî xelkê me rastî bi dilgî xweş berûpê çon goda go ev êkrêzî ev êkhelwestiya kurdî bikeve di bin xizmeta miletê me de da ku em bikarin pêşerojê xizmeta miletê xwe û herêmê xwe bikin û mafê miletê xwe bikesibînin di pêşeroja Sûrî de. Mixabin bi dema destpêkirina wê heta giha qonaxa îmzekirina wê peymana siyasî di navbera encûmenê wa de ji hingî heta wekû niha tê de berdewam in, aloziya çêkin, girifta çêkin da ku ev îtîfaq, ev hîwar, ev diyalog neçi serî wê bimîne bi vî rengî û xwezî zemînik peyda bibiya di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyên PYNK'ê de û ev diyalog biçûa serî da ku xelkê me bi rehetî, bi aramî bijiya li wê derê. Yanî da ku em her keskî vegera ser mal û milkê xwe, Gelek da ku spas. bikarîn di pêşeroja xwe de kargî ji miletê xwe û doza xwe. Gelek spas. Ê min ez bijim spas. Gelek spas ji bo Birêz Ekrem Reşîd, endamê Komîta Navendî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.